Werim ser mijara avê, em her demê girîngî didin wê mijarê. Hûn dizanin demek bû ava Qamişlo nemabû, av ji xwe li ser Hesekê hema hema bêjin nemaye ji ber ku çekdarên ava Elok qut kiribûn ji ku ji serê kanî diçû. Li ser vê mijarê Xorşîd Oso karmendê Rêveberiyê Ava Qamişlo got di saetên bê de wê nûjenkirina wêstgeha ava Hilêliyê li Qamişlo temam bibe, êdî wê av bi temamî bigihê xelkê û êdî îro ew pirsgirêka tê çareserkirin. Sê çavkaniyên avê li Qamişlo hene, wêstgeha Hilêliyê, Uwêce û Ceqceq. Piştî ku hêzên Tirkiyê û grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê di meha dehan sala 2019 de serê kanî dagîr kirin, êdî wêstgeha ava Elok jî kete bin destê wan grûpên çekdar. Ji wê demê ve nêzîkî milyonek kes li Hesekê û gundewarê Hesekê ji ava paqij bê par mane. Rêkxistina UNICEF jî gelek caran hewl da di navbera Rêveberiya Xweser û hêzên Tirkiyê de navbênkariyê bike ji bo peydakirina avê ji bajarê Hesekê re. Lê hemû hewldanên ku hatine kirin bi ser neketin. Li Hesekê û gundewarê wî bajarê Cizîra Rojavayê Kurdistanê nêzîka yek milyon kesî ji ava pak a wêstgeha Elok bê behr mane. Cara dawî ji neh mehan ve dîsa çekdarên ser bi Tirkiyê ava wê wêstgehê ji ser wan navçeyan biriye. Bi sedema wê yekê jî xelk neçar dibin ava tanker û sîtêran bikirin ku bi piranî şêlû û ne pak e. Lewma jî gelek nexweşî li nav xelkê û li nav kampên koçberên navxwe belav bûne. Di encama birîna avê de ji ser bajarê Hesekê ji aliyê dagirkeriya Tirkiyê û grûbên girêdayî wê ve bandor li ser bêhtir ji milyonek welatiyî bûye. Êdî me gelek nexweşî dîtin, di nav wan de keysên qulbûna gede, nav û hinavan ku di havînê de bêhtir bûne. Xelk jî berê xwe didine çavkaniyên avê ku ne cihê baweriyê ne ji bo bikaranîna rojane. Bi sedema wê yekê jî nexweşiyên pêst li nav welatiyan belav bûne. Jinên Hesekê gelekî ji ber nebûna avê dinalin û azareke mezin ji ber vê rewşê dikişînin. Av nîne, bi tevahî ji ser me hatiye birîn û em nikarin avê bi bîdûn û bermîlan veguhêzin. Ava ku digihêje me jî bi kêrî vexwarinê nayê. Lewma em tûşî gelek nexweşiya dibin. Hemû niştecî dinalin. Ev tenê derbarê keysekê yan du keysan e. Lê bi sedema ava nepak û mîkroban zarok jî nexweş dikevin. Çêja ava tankeran ku em vedixwin gelekî xirab e. Yekser dema em vedixwin zikê me dêşê û em vedirişin. Bi tevahî av li ser me hatiye birîn. Ji çar sal û neh mehan ve hevdem li gel dagîrkirina navçeya Serêkaniyê û Girê Spî çekdarên ser bi Tirkiyê ava wêstgeha Elok ji ser nişteciyên parêzgeha Hesekê û gundewarê wê biriye û heta niha ev rewş berdewam e. Rêveberiya Xweser jî radikîne ku ew kar li ser peydakirina çavkaniyên nû dike ji bo dabînkirina ava pak ji welatiyan re. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw. Meşal Osman, nivîskar û xelkê bajarê Hesekê ji Hesekê li gel min e. Kek Meşal, dema te xweş be û bi xêr hatî, min hez kir bizanibim rewşa avê li cem we çawa ye niha? Silav ji bo te kek Dilbixwîn û ji bo hemû karmendên Rûdawê û hemû temaşevanên Rûdawê. Bi nisbetî krîza avê ez ez bawer im yanî ji 2019 de ev krîz dest pê kiriye. Av li ser bajar tevî qut bûye di ser milyon kesî re Wek dibêjin bajarê Hesekê bûye hêlîna penaberan û mixabin mixabin yanî a ku jiyan bê wê nabe av e. Tenê tenê ev heyê du heyv ev ava a Ferêt ê çend taxê ê bajar ew ew jî wilo li hev pear kirine yanî Salihiyê yê Gundê Miftiyê Ezîziyê û Wêran e. Bi Xwedê ew jî ava wê ne ne gelkî durist e, ne paxij yanî li gor dan û stendina min bi xelkê wê re gelek nexweşî derdikevin, gava gunuh av tê wilo herrî pêr tê yanî milet jê nerazî bi rastî. Ê avê ji ku peyda dikin kek Mişel? Na mesela ava paqij çawa bi dest xelkê dikeve? Ava paqij Bîr kolanê li ser riya Serêkaniyê, li ser riya Til Temir gelek bîr kolanê li gor li gor agahiyê ê rêveberiya saziya avê di bajar de 800 sehrîcin evê ê hemwelatiyanê ê difiroşin. Yanî pênc bermîlê avê bi 30,000 lêrê Sûrî tê firotin. Ew ava ku tê firotin bi bermîlan tê vexwarin? Bawer bik ew jî ne ne gelekî paxijî yanî bi xêra ev filter ma filterê ki mere siwar dike tê vexwarin. Baş e tiştekî din meselen tu munezeme rêkxistinên mafên mirovan ên navdewletî li wê derê tune ne demekê hinek hebûn av didane xelkê. Ew jî kek dilbixwîn cor bi cor in yanî carê wilo taxekê ji xwe re terxan dikin wekû wekû eqid jêr dibêjin eqid sê heyv in lê ev taxê din bêpar in yanî ew tax tenê av lê tê gerandin ev rêxistinê ê wek rêxistina kêrê û Blomont Bes wana yanî dîsa têra milet nake. Bêtir di havînê de bêtir yanî wek malek bi çar kes tê de bin di heftiyê de du xizan têra wan nakin yanî deh bermîl têra wan nake. Deh bermîlê te 60,000 dike. Gelek e. Di heyvê Gelek e. de derê 250,000 gelek e. Pir e. Baş e meselen ji ber vê yekê bi qasî ku min ji te fêm kir yanî xelk gelek caran neçar dibe ku ava ne paqij jî vexwe. Ev tişta li wê derê heye? Belê qurban, ji ber vê yekê wek me anî ziman gelek nexweşî derdikevin ji ber ku av ne paqij e. Lê ez karim wilo wek wek zanyarîkî yanî ew dîmene dîmenê êg ez di kolanan dibînim bi rastî bi rastî yanî hestê mirovayiyê dihejîne. Tu dineri li kal, li pîra, li jina her yek bîdonê wan destê wan de Ev xizanê 25 bermîl ev ê rêxistina tedî li kolana bela kirine her kolanek her çend kolanek kek heyî dîmenek bi rastî ez nizanim yanî ev neteweyên ê yekbûyî rêxistinên mafê mirovan gelo razayînê haywan ji vî bajarî tune yê ez nizanim. Hene tu saziyên Neteweyên Yekbûyî li Hesekê hene? Hene bes ji bo krîza avê yanî wilo karekî berçav em em nabînin. Û em jî li ser hêviya xwedî dibin yanî xwedê giravî way li Sinceqê dibê deh bîr bi dawî kirine ê ka em binerin Bê bêdawî çi yî? Xelk dikare bîran bikole ji xwe re kek Mişal. Qurban yanî heta heta 45 kîlometr wilo bakurî bajar di te'li kilis tê de yî yanî ji bo vexwarinê ji binî dinabe. Belkî ji bo bina alavên malê Dibe bes lê ji bo vexwarinê ji bo şitinê yekcarî nabe. Baş e, berê berê ava we ji ku derê dihat berî vê krîzê? Berê ji ew 30 31 bîrê elok dihat. Yanî tu carî me xema avê nedixwar di di yanî ji not û yekê de ez li vî bajarî jiyana xwe dikim tu carî nayê bîra me gi yek deqe av xwe bibû. Niha edî yanî ava elok eger were berdan, ava elok wêstgeha wê, sentrala wê li serê kaniyê eger were berdan pirsgirêka wê ya avê tê çareserkirin? Tu pirsgirêk namîne. Tu pirsgirêk namîne na. Belê gelek spas. Mala te ava bi rastî dema ez wan dîmenan dibînim gelekî diêşim. Jin in, pîr in, ixtiyar in, zarok in ketine dorê bîdonê avê di dest wan de ye ji bo ku bikaribin çend lîtir av dest xwe ve bînin. Gelekî nexweş e ew dîmena. Heyf e bi rastî. Gelekî spas. Mala te ava. Miş'el Osman nivîskarê Kurd ji bajarê Hesekê.